Belê, careke din vedigerim cem mêvanê xwe Fethî Dirbas, çalakvanê sivîl ji Hesekê tevlî me dibe. Birêz Fethî hevdema te baş be, dest pê ke di ronahiyê bixe ser rewşê bi giştî rewşa xizmetguzariyê. Silav û rêz ji we re û ji temaşevanê we. Bi rastî deverê me tûşî krîza xizmetguzariyê bi rengekî berfire bûye û wed'ê yanî rastî wed'ê ê meîşî gelekî zehmet bûye bi rengekî Giştî bi sebeba rabûna es'ara, bi sebeba ezma a ku berê em di krîzekê de bin yanî Sûriya bi giştî di krîzekê de bû. Deverê Kurdî jî ew jî di wê krîzê de bû. Ê bi ser de jî îja ezma Ukrayna hat. Yanî evana tev de nerxê ê kel û pela tev de rakirinê bi rengekî cinûnî. Taban fî zil wek dibêjin bi erebî dibêjin reqabê jî tune yî meselen li ser kontrolkirina es'ara yan çareseriyek berfire ya çareseriyek stratîcî ji vê krîza hanê re ji wed'ê meîşê re bibîne. Bi rastî evana tev de krîz in. Mustelzematê heyatê gelekî kêm in li cem me. Berê em ana wek hîja sedem nîn estir jî tên bi ser miletê ê me ve. Wek meselen ana berê wed'ê meîşî gelekî zehmet bû îja ana wek ev cefafa ku bi ser deverê dihat ku zîraet jî têk çû bi sebeba nebûna nebûna baranê bêtir wed'ê meîşî zehmet bû. Wed'ê wê gelekî xerab bû ji ber ku zîraet stûna sereke ye di deverê me de. Ji bo vê yekê em gelekî pê tesîr dibin devera me pê pê yanî tesîra wê mubaşer li ser me heye. Ji ber ku dever deverek zîraî ye. Wextê ku çandinî têk der rastî dever gişt tê der û berê me rastî li wed'ekî gelekî xerab û wed'ekî karisî ji ber ku ev sala di daye ev cefaf sala di da li ser deverê me têk mûsim nayê bi rastî wed'a gelekî xerab e. Wed'ê pez jî ajal jî ew jî girêdayî bi vê deverê re ew jî wek tu dikare bibêje dexlekî sereke ye milet Beşek pir ji milet pêv girêdayî û pê xwe dieyîşîne, evana tev de krîzin bi ser deverê me tên û wed'ê wan gelekî xerab e ji ber gevsala dayî cefa bi ser mentiqa me tê û evana Birêz Fethî ji xwe te destpêka axaftina xwe de te got rewşa xizmetguzariyê berfirehtir dibe. Her ku diçe zêdetir dibin krîz. Yanî krîz bi ser krîzê de tê bê ku were çareserkirin. Ji xwe bajarê Hesekê ew bêhtir em bêjin rastî van krîzan hatiye bi berawirdî muqarene eger em bi bajarê Qamişlor bikin yan jî Amûdê bi, Dirbêsiyê bi û hin navçeyên din. Eger çi me re behs bike bêhtir yanî rewşa avê li bajarê Hesekê ji ber ku Krîz hîn berdewam e, xelk her car bê av dimînin. Ji me re behsa avê bike, di dema niha de rewşa avê çawa ye? Bi rastî dema derbas bûyî nêzîkî 15 roja gihaşt 17 roja av ji ser Hesekê hat birîn bi sebeba digotin wek keblê kehrebê çûyî wek etlek fenî bû nizanim çawa evana tev de dor 15 heya 17 roja av ji ser Hesekê hat birîn piştî wê ana av hatiyê lê çiloyî her ji 4 5 6 roja yanî digê 5 6 roja rojekê av tê lê evana tev de îja em me berê me li werzê havîniyê yanî rastî istihlaka avê bêtir e em bi hêvîn ku çareseriyek wek yanî Ji ber ya pêdiviyê îstratîcî ne weke avê, weke sûtemeniyê, weke nanê, weke kehrebê evana tev digerek kontrol bibin û û ji wan re çareseriyê îstratîcî bibin. Bi rastî ana Hesekê gelekî gelekî mutexewif e bi îtîbar berê wê li havîniyê îstihlaka avê dibi di qat û sê qat. Em gelekî ehlê bajarê Hesekê mutexewif in ge berê wan li krîza avê ye ji ber ge çareserî jê re nehat dîtin. Yanî wextê ku her krîzek ya çare ya ge meselen ge utlek çêbibe ya tiştek çêdibe ge bi meha dikeve av bi ser Hesekê nayê ewana gelekî tadel me tê fe em bi hêvî ne ku ev mustelzematê ê stratejî çareserî berî ku em têkevin wan şaştiya di ji ber ge. Em yanî em Baş yanî xelk xelk tu dibêjî dema ku rewşa avê baş be her serê heftiyekê carekê av tê ser taxên bajarê Hesekê di wan şeş rojan de û tu dibêje niha berê xelkê Rojavayê Kurdistanê berê xelkê bi giştî bi havînî ve ye. Yanî xelkên Rojava çawa debara jiyana xwe dikin wê havînî çawa xwe biqedînin bê av çi dikin? Belê. Yanî ana wextê ku ji av tê birîn em mecbûr dibin ehlê Hesekê berê xwe didin sehrîcê avê û ava kirînê û ava kirînê jî gelekî buha bûyî yanî berî demekê mişter ku wextê ku xwe dibû tesewir 5 bermîl gihaştin 10,000 wereqê Sûrî û wed'ê xelkê berê te'banî yanî bi rastî Wed'ê meîşî gelekî zehmet e. Îcar bi ser dijî wextê ku werin avê bikirin ev ya barekî gelekî giran e li ser ehlê Hesekê û û di dûrê ne mewc yanî hazir tune yanî wextê ku tu ana dibi bi hacetî avê tu du roj sê roja berra dû sehrîca avê didê yanî ne li te heya li telîfonê mere venagerînin. Bi rastî gelekî zehmet e heya ku tu ji xwe re avê û bikirîn û bi nerxekî pir bilind. Yanî pêş bermîl wextê ku 10,000 wereqe dikirin rastî giran li ser miletê Hesekê mecbûr dibin îja çilo dikin dikirin û ev kirîn jî nemişter got bi nirxekî pir mezin e û bi gelekî barekî giran e li ser ehlê Hesekê. Birêz dixwazim bizanibim yanî birîna avê li ser tevaya bajarê Hesekê yan li hin taxan heye û li hin taxan nayê belavkirin? Na na wextê gotê bi dorê yî yanî li Tilhecer û Nasra ferzen Nasra rokê didênê yê û piştî wê bi rokê berra avê berra xezanata didin didin îja neşwa piştî wê rokê didin neşwa îja rok dinê xezanata dadigirin yanî her taxek û taxek rok Tê hatî dabeşkirin hatî teqsîmkirin belê. E teqsîm kirin e. Fe îja heya di dor digihê van digihê bi şeş heft roja ev fî hal go îhtiyadî were. Ê wextê go utlek çêdibe sê çar roja disekine û berê jî heya dor digihê taxa bîkum gihaşt neh deh roja û gihaşt heft heşt roja û cîna cana digihê yanî hema sala diçû derbas bûyî gihaşt nêzîkî bi meha ket birîna avê û av tune bû û ava go dihat jî av bîrê sethî bûn û av şor bû av tehl bû nexweşî bi xelkê re çêdibûn nexweşiyê ê ê zik êşê bûn ê em'a bûn û ê zarok nexweş pê ketin û gihaştin cefaf bi wan çin gihaştin merhela ketin musteshfeyata zarokê biçûçik û insanê musin heye û av wekî dinê jî her kesî re lazim yanî rastî wextê got ilmiyen got avê diguhere nexweşiya yanî nesaxî çêdibe û nexweşiya zik êşê çêdibe û iltihabatê em'a çêdibe. Îja fema balek her ji heft roja tu ji bîrekê vexwe ya tu ji cîkê avê vexwe evana tev di rastî zehmet. Li ser eger em li ser elektrîke jî bisekinin ji bilî avê ji xwe krîz bi ser krîzê de tê xelk bi tenê baca van krîzan didin. Rewşa elektrîkê çawa ye birêz? Ew jî wek heman rewşa avê ye yan hindekî baştir e çêtir e? Bi rastî milet ana têkêliyê wê li ser muwelîdatan e yanî îştîrak e muwelîdat in. A niştimanî gelekî kêm e ku hebe jî dikeve şevê de yanî teqrîben tu karî bibêje saetekê carna pir dibe dibe du saet û carna 20 yanî tê nîzamekî mueyen jêr tune ye. Baş, yanî di 24 saetan de çend çend saetan elektrîk heye? A niştîmanî. Ne mişter got tu nikari bibêjî bi debi çi qeysî de yanî gitê carna saetek tê û carna du saetê û hay bi roj tune ye ha got tê jî bi şevê tê. Belê. E bi rastî e belê. Kehreba Molîdê îştîraka wî çawa ye eger çi mer behsa nirxê wê bike? Yek empêr. Ez ê vê jî ana Tewdîh bikim. Berê milet berî du sala empêr çilo bû, bi şevê tenê bû. Yanî teqrîben ji çar di vê diket heya vê dixistin heya duwazdeh bi şevê dihat vemirandin ev muwellîdat. Yanî mesaî tenê ji wan dihatin. Ez dixwazim te li ber xînim. Lê aniha muwellîdata dibêjin wele bi mer nawafe gişa xwe wergerand. Empêr buha kirin yek yanî ji ewiliya empêr wextê ku dest pê kirin Bi du hezara bûn û bi sê hezara bû anha em bêr gihaştî deh hezara kirine sebahî û mesaî yanî xelk xistine îlzam kirine got inu sebahî û mesaî hinek hene îmkaniyatê wan tune sebahî mesaî bikişînin dibêjin em êvarî mulzem in hema meselen kehreba me ronîkaya me hebe zarokê me li ber kehrebê bin û li ber televîzyonê bin sebahî ji me re ne lazim e lê xwediyê muwelîdata xelk xistin bin Fişarê de gotin em nema didin ilim sibêhe yanî bajar giş ana bûyî sebahî mesaî teqrîben nisba sebahî mesaî gihaştî heştê nodî. Ji muwelîdata gişa kirî sebahî mesaî û îştîrak îca bilmuqabil çilo kirin gelekî bilind kirine ji sê hezara û çar hezara gihaştî ana em bêr bi deh hezara yî yanî yekî go Yanî ji ber ji ber ji ber krîza sûtemen ji ber krîza sûtemeniyê niha nirxê empêran jî bilind kirin. Ew jî ana muberrirê muwelîdata çi ye? Dibêjin ezma sûtemeniyê heye li ser me buha ye nirxê wê buhayî bi me re nawefe îja her jî çend meha tu dinerê wê Nerxê em bê re bilind bikin û milet jî mecbûr e ji xwe wê çawa bike la hewle wela quwe. Belê. Zor spas ji bo mêvanê me çalakvanê sivîl Fethî Dirbas ji Hesekê li gel me bû. Zor spas li ser te da me.